شروپفچوند نافبرا هێزن رێژێما سووری و چەکدارن بەرەڤانیان نیشتیمانیên bi ser ve li aliyekî û çekdarên Daişê de li aliyekî din li Başûr û Başûrî Rojavayê Hesekê berdewam in. Balafirên şeriyên rejîma Sûriyayê pêgihên Daişê li wê aniya şer bi giranî bombabaran kirin. Li gor zanyariyên hatine bidestxistin îro şerûpevçûnd navbera hêzên rejîma Sûriyayê û çekdarên rêxistina Daişê de li Başûrî Rojavayê bajarê Hesekê berdewam in û tê de çekên sivik û giran hatine bikar anîn. Li gor heman çavkaniyan ku hêzên rejîma Sûriyayê û balafirên wê jî pêgihên Daişê li Başûrî Hesekê bi giranî bombabaran kirin. Hate ragihandin ku şer li ser rêya gundê Abiyedê berdewam dike. Her wiha çalakvanên bajarê Hesekê diyar kirin ku rewşê di nava bajarê Hesekê de arama û tê de tu kes koçber nabe, lê di heman demê de dibêjin ku nexweşxaneya niştîmanî ya li Texa Ezîziyê ji kuştî û birîndarên artêşa Sûriyayê û çekdarên bi ser wê ve tijî bûye. Ji aliyekî din ve Ajansa Rejîma Sûriyaya fermîsana ragihand ku balafirên wan îro çend caran pêgihên Daeş li gundewarên Hesekê bombabaran kirine û karwaneke çekdarên wê rêxistinê li ser rêya Hesekê û Şeddadê bombabaran kirine û ew karwan hatiye ji nav birin. û di encama wan êrîşan de gelek çekdarên Daeş hatine kuştin û gelekê din jî birîndar bûne. Ajansa Fermî ya rejimê her wiha ragihand ku doh jî balafirên wan çend êrîş birine ser karwaneke çekdarên Daeş li devera Sabahil Xêr û Mêlebiyê li Başûrî Hesekê û tê de çend otomobîlên leşkerî ku tijî çek û teqemenî bûn hatiye ji nav birin. Ev çend rojin li Başûr û Başûrî Rojavayê bajarê Hesekê şerekî giran di navbera hêzên rejîma Sûriyayê û çekdarên Daişê de berdewam e û tê de bi dehan çekdarên Daeş û leşkerên rejîma Sûriyayê û çekdarên bi ser wê ve hatine kuştin.